Rojnamevan Îkram Balekanî bi me re ye. Heval Îkram tu xêr hatî. Roja te xweş be nav xêr de bî spas. Zor spas. Belê aliyan daxuyaniyên cuda hê roja pêşî aliyên Îranê daxuyaniyên cuda dan bi taybetî Îsraîl û Amerîka tewanbar kirin. Hevserokatiya Konseya Rêvebera KCK'ê daxuyaniyeke cuda da got li pişt êrîşê Erdogan heye bi taybetî piştî ku DAIŞ'ê êrîş li xwe girt û her du êrîşên xwekuj li xwe girtin. Tu yê çi bibêjî? Çi derket holê? Bi biya te, bi nêrîna te li gor tu dişopînî li pişt van êrîşên li bajarê Îranê Kirmanê çi heye? Bi taybetî têkiliya xwe ya bi şerê Îsraîl û Hemasê li Xezzayê, wan êrîşên li ser gelê Filistînê. Belê, niha dema mirov dêna xwe dide Rojhilata Navîn bûyerê ku diqewimin, berê mirov dikarî bêje ew bûyer lokal e, herêmî ye. Lê îro wekî we di nûçeya xwe de jî behs kir, di nirxandinên xwe de jî, êdî şerekî sêyem yê cîhanê dewam dike. Ti tiştek, ti bûyerek ne lokal ne herêmî ye. Êdî hemû destê hemû hêza, berjewendiyê hêza an jî li gorî herêmê berjewendî têne guhertin, şirîk têne guhertin, hewpeyman têne guhertin. Hemû bûyer êdî bûne bûyerên cîhanî di çarçoweya şerê sêyemîn de ne. Eger em lê binêrin ew derencama an jî mirov dikare bêje dengvedana şerê li Iraqê ye ku desthilatdariya li Iraqê ye niha derbazî Îranê bûye hinekê jî ji ber ku demek berî niha me dişopan jî ji xwe hilbijartinên eyaletan pêk hatin hem li Kerkûkê hem li Mûsilê Nînewayê li wê derê niha di roja wê de ye ku Îran dixwaze bi hêzên hevpeymanê xwe walîtiya Mûsilê jî ji hêzên Sunnî, hêzên Be'sî û Tirkiyê, hêzên hevpeyman û pdk jî di nav de dixwaze ji wan bistîne. Îranê li gorî me şopan Îranê 15 kariye heta niha 15 kursiyan li dora xwe kom bike, aliyê din dimîne 14 kursî. Îran dixwaze walîtiya Mûsilê yan Nînewayê jî ji wan bistîne. Di wî alî de hinekî ew derencama wê yekê bû. Aliyê din hilbijartina wekî di daxuyaniya KCK'ê de jî behs dike. Ji bo bi taybetî Qasim Silêmanî hilbijartine ji bo ku bala wan bikişînin ser Îsraîlê û ser Amerîkayê. Lê eger em lê dinêrin ya rastiyê de dibe ku bi awayekî din di pişt hebin lê ne li gorî berjewendiyê Îsraîlê û Amerîkayê ye ku niha Îran bi awayekî aktîv bikeve nava şer. Ji xwe Amerîka di şerê li Ukraynayê hemberî Ûrûsa hinekê tengaw bûye. Şerê Xezeyê û Îsraîlê hinekê tengaw bûye. Naxwaze şer zêdetir bibe herêmî û berfireh be. Gere mirov li wê encamê binire, li gorî berjewendiyê kê ye. Wekî kecekê ji daxuyaniya xwe de dibêje, ew bersiva Tirkiyê, bersiva Hakan Fîdan bû ku wekî em tê bîra me Hakan Fîdan digot ez ê heme Sûriyê di mûşeka baj me û alî şer derxim. Eynî mantiq e. Du kes şandine Kirmanê dana teqandin êriş pêk anî ku Îranê li hemberî Îsraîlê, li hemberî Amerîkayê bixe nava şer û bi xwe jî hespê xwe li wê qadê bibexzîne. Bi vê yekê. Bi taybetî têkiliya êrişa li Libnanê ku di encamê de serkêşekî Hemasê jî beriya vê êrişê bi rojekê hate kuştin çi têkiliya xwe bi hev re heye. Her du bûyer jî li Rojhilata Navîn qewimîn û her du bûyer jî bi awayekî bi hev ve tên girêdan bi taybetî daxuyaniyên piştî vê êrişa ku li Libnanê pêk hatiyên Hakan Fîdan bal kişandin ser xwe. Niha Îranê tecrûbeyeke şer heye, heşt salan bi Iraqê re şer kiriye, dizane şer çi kambaxiyek e. Îran cesaret nake bi awayekî aktîf, fîzîkî bikeve nava şerekî. Her tim em lê binêrin şerê xwe derve girtiye, li Yemenê, li Lubnanê, nizanim li Sûriyê her tim şer derve biriye derve. Îran naxwaze. Ne li gorî berjewendiyê Îsraîlê ye ji Îsraîl bi Îranê re bi awayekî fîzîkî bikeve nava şerekî. Ji ber wê yekê têkiliya wê bi Lubnanê re tişkî dune. Ya Lubnanê Suîqestek ku li dijî endamekî Hemasê ya li Sûriyê li dijî wê yekê ku li alîkariya Hemasê dikir li derve ew jî dixwazin li derve Îranê naxwazin bi awayekî aktîv Îran bikeve nava şer. Lê hewldana Tirkiyê ew bû ku wê yekê bixe nava bixe stûyê Amerîkayê û Îsraîlê ku Îran û bi wan re bikeve şer. Lê hewldana Amerîkayê jî ew e bixe stûyê Taliban bixe stûyê Efxanistanê ku Îran û Efxanistan şer bikin. Dixwe eger Îran şer bikin jî naxwazin bi Îsraîlê û Amerîkayê re şer bike, ew dixwazin bi Efxanistanê re bi ciyekê din re şer bike. Ji ber vê yekê jî hinek berpirsên Pentagonê navê xwe nedane lê di BBC jî behs dike dibêje ev ji aliyê DAIŞ'a Xorasanê yê ku girêdayî Efxanistanê ve pêk hatine. Bi wî yekê kesekî ku xwe kuşt jî ji Tacîkistanê ye. Îran dibêje me neh kes girtine, niha lêkolîn dewam dikin. Lê ya balkêş ew divê em vê ji bîr nekin, ew komkujiyek e. Ji ber çi? Ji ber ku berpirsê nexweşxaneya Kirmanê dibêje ji siya yek yanî eger 300 kes bin 100 kesê wan zarok in ku hatine birîndarkirin û hatine kuştin. Ew komkujiyek û bi wê yekê jî rêbaza DAIŞ'ê bû. Rast e DAIŞ'ê pêkaniye lê ev ne girîng e kê kiriye, kê daye kirin divê mirov lê binêre. Ji ber wê yekê jî ew reaksiyoneke Tirkiyê bû, bersivek bû li hemberî walîtiya Kerkûkê û walîtiya Mûsilê ku Îranê hişyar bike. Li aliyekê din dixwest bi hedefgirtina cihê Qasim Silêmanî şikê bibe ser Îsraîl û Amerîkayê. Bi wê yekê Amerîkayê jî xwest şikê bibe ser Efxanistanê ku şerê Îran û Efxanistanê çêke. Lê ez bawer im piştî lêkolînekê wê Îran jî ewqas sada sada nakeve nava şerekî ku wisa bi çavgirtî be. Wê Piştî bersiva Îranê em ê bizanin Îran zêdetir ji kê şikê dike. An wê Iraqê bersiv bide Îran, bersiv bide Tirkiyê, bersiv bide hêzên Be'sî. Ji ber ku em dizanin hêzên Be'sî yên girêdayî Seddam, Tirkmenê Enya Tirkmen yên girêdayî Tirkiyê û Partî Demokratê Kurdistan PDK bi hev re tevdigerin hem li Kerkûkê hem li Nêynewayê. Ew dibe Ev yek dibe ku zerarê bide Kurdan jî. Ji ber ku dibe ku di wê hevpeymaniyê de Îran aciz be, nikare cesaret nake li Tirkiyê bixe, cesaret nake li ciyekê de bixe, dibe ku li Başûrê Kurdistanê bixe, dibe ku li Hewlêrê tiştekê pêk bîne. Bi wî awayî jî dibe bersiva wê hebe. Ew ê jî raste rast bi xwe jî neke dikare bi destê hêzên Şîe, bi destê hêzên Heşdê Şeibî bide kirin. Ew dibe raste rast dikare bi zerarê bide Kurdistanê bide tevgera Kurdan jî û bi wî awayî lîstikên korkoraneyê PDK'ê zerarê dide têkoşîna Kurdan. Îkram, bi nêrîna te ew rola dewleta Tirk ya di van êrîşan de derxistina vê aloziyê de li Rojhilata Navîn çiqasî tê dîtin? Bi taybetî mesela me behsa Hakan Fîdan kir piştî êrîşa Lubnanê mîna ku dixwaze ku Lubnan bersiv bide, tevlîheviyek zêdetir derkeve, dibe niyeta Hizbullahê heye bersiv bide Îsraîlê. Tu tu çawa difikirî di vî warî de yan çiqasî ew rola dewleta Tirk ya derxistina vê aloziyê bi taybetî bikaranîna DAIŞ'ê di vî warî de çiqas tê dîtin? Ez bawer im tê dîtin êdî ji bilî PDK'ê, ji bilî hêzê hevpeymaniyên Tirkiyê hemû kes dibîne kêm zêde. Ez meselan Serokkomarê Îranê Reîsî jî wê bihata Tirkiyê ew serhildana xwe betal kir ya ji Tirkiyê. Dibe ku ew jî reaksiyonek be li hemberî vê yekê. Lê ev ne tenê em bêjin şerekî niha şerê Îranê û Tirkiyeyê şerekî nû ye. Ew şerekî dîrokî ye di navbera Sefewî û Osmaniya de heta niha rikeberiyek, riqabetek di navbera Îranê û Tirkiyeyê de li ser herêmê heye û wan salê dawî jî dewam dike. Bi taybetî piştî şerê Qerebaxê, şerê Qerebaxê ji ber ji ber ku Tirkiye dixwaze korîdora xwe bi Tirkan re veke hetanî Tirkmenistan û herêmên din û rêya Îranê ji bo Ermenistanê bibire, Îran jî naxwaze. Ev şerekî ser Qerebaxê ku xurttir bû, bihêztir bû û niha derbasî hemû herêmê bûye û piştî hilbijartinên li Iraqê jî êdî sortir bû. Hêrola Tirkiyê tê dîtin bêguman tê dîtin lê tenê Tirkiye û Îran Dema mesela Kurda ve têne ba ew. Wekî di tim berjewendiyê Îranê û Tirkiyê bi hev re tune ne. Her tim jî rikeberiyê de ne û Îran jî rola wê dibîne. Wê encama wê wê çawa be. Bersiv raste rast bi Tirkiyê re nade Tirkiyê lê dibe ku bi hêzên Heşdê Şeibî li Başûrê Kurdistanê an jî li Başîqa li ciyekê din wê bersivê bide Tirkiyê. Lê me behsa me mijareke din jî we behs dikir berî vê mijarê. We behsa tecrîda li ser Rêber Apo dikir. Girîngiya Rêber Apo ya di Rojhilata Navîn de wê aloziyê de bi te behs kir ku tecrîd aloziyê jî zêde dike. Bêguman rast e. Ji ber çi? Ez çend mînaka bidim. Birêz Ocalan bi daxuyaniyê xwe dîzayn dikir Rojhilata Navîn. Em bêjin nimûne, ez çend nimûneya bidim. Berî ku êrişa Şengalê pêk bê Birêz Ocalan Bi yek helbestê bi yek helbestê bal kişande ser talûkeya ku li Şengalê wê pêk bê û pkk hişyar kir ku tedbîra bigire. Bi wî awayê pkk 12 heval şande Şengalê, her çend ku pdk pênc ji wan girtibûn jî heft heval xilasî gihiştine Şengalê, amadekarî kirin ku biparêzin û Şengal ji komkujiyekê rizgar kirin. Baş tê bîra min eke we çopan ve bîra temaşewana jî tê, Birêz Ocalan digot heta hûn Hesekê azad nekin, û nikarin Qamişlo biparêzin. Heta hûn Reqayê azad nekin hûn nikarin Kobanê biparêzin. Niha em encamê dibînin hetanî Dêrazorê hatiye azadkirin. Ew bandorê li Rojhilata Navîn li siyaseta herêmê planên Tirkiyê xira dike, planên hêzên mezin xira dike, planên Îranê xira dike. Ji ber wê yekê ye jî ditirsin, nahêlin ku Birêz Ocalan qise bike, gotinekê bêje ji ber ku bandora gotinên Birêz Ocalan dipirsin. Eger em bê bê bîra we hindik mabû ku li Zînewerdê şerê navxweyî derkeve li Başûrê Kurdistanê. Hêzên PDK'ê êriş dikirin, dixwastin êrişî gerîla bikin. Piştî 20 çend sala Birêz Ocalan tenê carekê mafê telefonê bi kar anî. Bi malbata xwe re axivî. 15 deqe axivî, 15 deqe behsa girîngiya wê yekê kiriye pêwîst e şerê navxweyî çênebe, bal kişandiye ser vê peymana ku bi Îdrîs Barzanî re çêkiribû, bi şerê Kurdan heram kiribûn û bang li Başûrê Kurdistanê dikir ku şerê Kurdan pêwîst çê nebe, ji ber vê telefonê jî dîsa cezayê dîsîplînê dane Birêz Ocalan ji bo çi siyaset kiriye. Ji ber vê yekê jî ew girîngiya gotinê Birêz Ocalan ku çawa bandorê li Rojhilata Navîn digire, pêşî li aloziyê digire, em bi eşkere dibînin. Lewre ye jî ku naxwazin gotinê wî derkevin, lewre ku tecrîdê dişêlînin û gelê Kurd jî girîngiya wê yekê dizane, lewma têkoşîna ji bo azadiya wî bilind dike. Zor spas bi taybetî ji bo bîrxistina van nirxandinên dawiyên Rêber Apo û encamên girtina tedbîrên wî pir pir girîng bû heval Îkram ji bo beşdariya te ji bo ku te wextê xwe veqetan her hevî. Silav rêz. Silav rêz.